Jina dildar, ji bo ku bi te re bijîm, pêwîst e di navbera me de ji demê Adem û Hewayê ve kokên darê reşên hatine çandin û dîwarên hatine bilindkirin werin rakirin. Çîna yekem, dadwerê yekem, hilweşandina zilamê zalim û derewîn. Pêwîst e agirê ku ji aliyê şaristaniyê ve hatiye dizîn paş de bê wergirtin. Min xeteriya şerekî hêjayî Peremeteusan girt ber çavan. Li bajarê Peremeteusan min cihan li hemberî xwe dît û bi awayekî xayînane hatim girtin, ey dayika pîroz û jina dildar, Rêber Abdullah Öcalan. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Girêdayî komîn û meclisa taybet pergala netewa demokratîk xeyalên Rêber Apo dibêje, Ger ez bûma, ez ê biçûma gundê xwe. Biçûma Çiyayê Cûdî, qontara Çiyayên Cîlo, dewr û bera Gola Wanê, çiyayên Ogirî, Monzor û Çewlikê, keviyên Zê, Dîcle û Firatê, deştên Orfa, Moş û Îdirê. Riya min bi ku biketa bila biketa, mîna ku ez ji keştiya Nuh a ji nava tofana xeternak derketîm, ez ê dabiketima ma. Mîna Brahîm ji Nemrodan, Mûsa ji Fîrewnan, Îsa ji împaratorê Romê, Mihemed ji cehaletê reviya, ez ê ber bi xwesteka Zerdeşt a cotkariyê û dostaniya wî ya heywanan ve biçûma. Min ê bi îlhama ji wan û rastiyên civaka wan bigirtima, biçûma ser karên xwe. Jimara karê min bi qasî nayê fikirîn wê zêde bûna. Min ê bi komînkariya gund dest bi kar bikiriba. Mînak, komîna gund yan jî komînên gundan yên nêzî îdealê avakirin wê çiqasî karekê bi coş, azadker û bi tendurist baya. Avakirin û lêkarkirina komîna taxekê, konseya bajarekê wê çiqasî bi kêr û azadker ba. Li bajêr akademiyek, Kooperatîfek, komînek, fabrîkayê avakirin ma wê rê li ber çi venekiriba. Kongreyên demokratîk yên gel lidarxistin, li wan deran axaftin, karkirin wê çiqasî bi coş û bi rûmet ba. Tê dîtin ku çawa sînorê bêrîkirin û hêviyan nîne, li pêşiya pêkanîna wan ji dervey kes bi xwe Tu astengî nîne. Hema tenê bila hinek namûsa civakî, hinek eşq û hinek aqil hebe ji bo pêkanîna vê têrker e. Hinek namûsa civakî, hinek eşq û hinekî aqil ji bo vê têrker e. Rêber Apo. Meha Nîsanê ji bo me ronesansek e, jiyanek ji nû ve ye. Meşa ciwanan, meşa ber bi azadiyê ve ye. Meşandina ber bi azadiyê ve bi wate ye. Ez diçûm kî derê min xwe bi rêxistin dikir. Gava ez diçûm dibistanê komek min a ku bi min re tev digeriya hebû. Civakbûyîn bi vî awayî çêdibe. Ji zarokatiya xwe heya niha vî tiştî dikim. Sosyalîzm civak e, civaktî ye. Sosyalîstî jî civakbûyîn e. Li Kurdistanê ji Li Kurdistanê jî pêwîst e bi vê têgihiştinê siyaset bê kirin. Ew jî bi navê rêxistinî çêdibe. Rêxistinî karekî herî girîng e. Heger hûn nekin ez ê bi tundî rexne bikim. Ji bo wê jî li her derê pêwîst e hûn xwe rêxistin bikin. Her derê jî rêxistin bikin. Piştgiriya xebatên we dikim, silavên xwe ji we re rê dikim. Rêber Apo. Ciwan fedayê Rêber Apo ne. Ciwan fedayê Rêber Apo ne. Ciwan fedayê Rêber Apo ne. Şaristaniya Civaka Demokratîk, Perspektîf û hêmanên girîng li ser tenduristiya kes û civakê. Veqitîna civakê ji xwezayîbûn û wekxwebûnê bi şaristaniyê re dest pê kiriye. Heman demê de ruh, beden û aqilê mirov jî rizandiye. Mirovê ji xwezayê hatî qutkirin bûye parçeyek ji xwezaya ku tenduristiya wê. Tenduristiya xwe winda kirî. Jiyanek bi tendurist tenê di civakek ekolojîk de pêk tê. Silav û rêzên bê dawî Rêber Apo. Ez ê azadiya jinê bi rêxistin bikim û ez ê jinê perwerde bikim. Min got, her tiştê bikin darên berû, çiya, kevir û her cihê kes bikin. Şoreşa sedsala bîstê yekan ekolojîk e. Em xwe dispêrîn sîstemek ekolojîk, demokratîk û civakî. Newekheviya zayendî wê hilweşe û di van sê tiştan de civak wê nû bibe. Rêber Apo. Nirxandinên Rêbertiyê derbarê perwerdê de. Perwerde dikare wekî hevdinan civak, ezmûnên xwe, zanistên xwe yên teorî û karderî bidin hemwelatiyên xwe. Bi taybet ciwanên xwe di vî alî de têbigihîne were danasîn. Civakbûna zarokan di pêşwaziya perwerde tê rêvebirin. Perwerde zarokan ne karê dewlet û îqtidarê ye. Karê herî girîng ê civakê ye. Ji ber ku zarok û ciwan yên wê bi xwe ne. Hem weke maf hem jî weke erk zarokên xwe û ciwanên xwe li gorî kevneşopiyên xwe û li gor taybetmendiyên xweza civakbûna xwe mezinkirin, zivirandina xwe mijareke jiyanî ye. Pirsgirêka domandina hebûna xwe ye. Ti civak mafê xwe yê heyînê û ji bo vê erkê perwerdekirina civakên xwe nikare bi hêzeke din re parve bike. Vî erkî dewrê hêzek din nake. Hêza mijara gotinê dewlet ya jî curê din yê beşê îqtidarê ji ber vê mafê û erkê dewr nake. Di rewşek dijber de wê bi destê xwe xwe radestî yek derdên dewletan bike. Pîrozbûna mafê perwerdê çavkaniya xwe jî xuliqandiye. Di ser de bav û dayik ti hêzek qasî civaka wê ne dikare hêza zarok û ciwanên wê bibe. Ne jî pêdiviya weke wan nêzbûne dibîne. Di demborê dîrokî de yek ji şaristaniyên dijberên civakê ya mezin çalakiya civakî bê zarok û ciwanan hilweşîne. Sîstema şaredariyê dewletê vê çalakiya xwe bi du rêyan pêk tîne. Ya mezinên wan tine dike, zarok û ciwanên wan têxe kole. Yan jî ji bo di qada îqtidarê de binirxîne, di gotinên de bi navê perwerdekirine digire gel. Abdullah Öcalan. Bê serok jiyan nabe! Bê serok jiyan nabe! Bê serok jiyan nabe! Şehîd jîn in jiyan in bê mirin. Serî de em jî hemû şehîdên meha Gulanê, hemû şehîdên azadiyê em bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin. Wek tê zanîn ji beriya du mehan bangekî ya aşitî û azadiyê ya civaka demokratîk ji aliyê Rêberê Gelê Kurd ji aliyê Mîmarê Azadiyê ve hat kirin. Ew banga ku hatî kirin Em hemû bi wê bangê şiyar bûn. Em dizanîn ku li cîhanê ji deng veda. Li her aliyê cîhanê bi awayekî gerdûnî ev bang hat nirxandin, hat piştgirîkirin û hat em bêjin destekkirin. Li ser vî bingehî li her cihî, her medyayê civakiyê heyîn, di tûrên medyayên civakî de rojev hemû bû banga Rêbertî, banga aşitî û civaka demokratîk. Banga Rêbertî ya ku hatî kirin, em dizanîn ku hemû plan û projeyên dewletan, hemû plan û projeyên sîstema desthilatdar ser û bin kir û ew ji bi xwe hesiyan ku ji derveyî rêya aşitî û civakekî demokratîk wê tu rê nekarin civakekî azad bide avakirin, wê tu rêyên dî yê mirovahiyê nemînin, ji bûna wa ji şansê herî dawî bû. Lê piştî ku ev bang hatî kirin em dibînin ku ve du mehe derbas dibe hîna tenê ev bang bi rêya diyaloga em bêjin bi hinek hevdîtinan tê pêkanîn. Tenê bi hinek cihan re sinûrdama ye. Dijmin bi çi awayî gavekî ku ji bo derfet bê dayîna rêbertî, ji bo derfetek zemînekî yê xwe îfadekirinê vê rêvebirina vê pêvajoyê bê kirin derfet nedayîne avakirin. Tenê hinek di hinek gotinên xwe de qala aşitiyê civakekî demokratîk tê kirin. Di aliyê pratîkî de gavekî ku berçav hêja nehatiye avakirin. Ruxmê ku rêxistina me em bêjin di aliyê çekdarî de gavekî da avêtin. Em bêjin agirbest dan îlankirin. Ruxmê wê jî em dibînin ku dewleta Tirkiye hîna li her cihî bi awayekî hovane êrişî li ser xaka Kurdistanê dike. Êrişî li ser. Gerîlayên azadiyê dike. Li her alî de em bêjin. Zemînekî ku ji bo aşitiyê bê avakirin nedaye çêkirin. Ji bona wê em dizanîn ku heyanî ku Rêbertî azad nebe wê pêvajo neyê meşandin. Heyanî ku Rêbertî bi awayekî fîzîkî neyê azadkirin pêvajo çi dibe bila bibe, nav çi bê lêkirin wê ev pêvajo neyê rêvebirin. Ji ber ku ji derveyî Rêbertî wê ti kes nekarin ku vê pêvajoyê bi awayekî baş û bi awayekî serkeftî bide rêvebigirin. Ev banga ku Rêbertî jî kirî, em dizanîn ku bi tekoşîna Rêbertî, bi hewldanên Rêbertî, bi berxwedana ku ewqa sal in ku li Îmraliyê li ber xwe dayî, bi tekoşînekî ewqa mezin dayî meşandin, bi zanabûna xwe ya civakî, dîrokî û bi hemû hêza xwe ev gavekî dîrokî da avakirin. Ji bûna wê weke tevgera jin ya ku pêngava ji bo azadiya Rêbertî, ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî dayî destpêkirin weke pêngavekî gerdûnî, ji ber ku banga Rêbertî bangekî gerdûnî hat diyarkirin, hat jiyankirin û hat destekkirin. Ji bûna wê çendê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî jî ev ev pêngava ku tevgera jin dayî avakirin pêngavekî gerdûnî ye, pêngavekî ku ji bo azadiya fîzîkî Tê diyarkirin îro li her cihî ev çalakî ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî tê destekkirin û tê çêkirin. Kî derê dibe bila bibe, heger ku gelê Kurd, dostên Kurd ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî rabe ser xwe, tekoşîna xwe xurt bike, bi awayekî dildarî û bi hêz û bi zanabûn destek û hewldanê xwe yê ji bo azadiya fîzîkî nîşan bide, wê banga Rêbertî ya ku dayê destpêkirin wê bigihîje encamekê jî. Wê dijmin nekare vê bangê tune jî bike û wê veşêre jî. Ji bo nayê weke jinên wargehê di pêşengiya Meclisa Îştar de jî hemû civaka wargehê em jî banga ku em bêjin pêngava ku jinan dayê destpêkirin, tevgera jin dayê destpêkirin em piştgiriya wan dikî, em ê heta dawî tekoşîna xwe berdewam bikî, em ê heta dawî hewldan û Hêza xwe û zanabûna xwe ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bidin diyarkirin. Li ser vî bingehê em dibêjin, bê Rêbertî jiyan nabe, jin jiyan azadî, bijî Serok Apo. Bi jinê re di şêweya kevn de jiyankirin hêsan e, lê bi vî awayî dide windakirin. Kesayetên ku naguherin, dirûn in, agir û barût li gel hev bigirin, lê em ê di dilê dijmin de biteqînin. Zîlan di mejiyê dijmin de teqand. Wisa wekî zîlan di serê dijmin de teqandin, evîn e. Divê hûn zayendîtiyê bi meşekî bi hîşmet ve girê bidin. Dijmin ji fikir û hestên we yên hov û paşverû re xîtab dike. Hûn ajokerên îdeolojiya kolantiyê ne. Li şûna ku hûn nêzîkatiyên hovane ji xwe re bikin pirsgirek, di mejiyê dijmin de biteqin, hûn ê şoreşê pêk bînin. Em hêsanî nikarin ji hev hez bikin, lê em nirx didin hev, em hevdu didin şerkirin. Erka rêxistinbûnê, erka mirov gihandin perwerde ye. Bi perwerdeyekî rast mirovekî baweriyê wê heye û hertenekî mezin jiyan dike. Rojeva me gelekî tijî ye. Cihê ku ez pê matmayî dimînim, hûn bi pirsgirêkên ku dendika hejîrê jî tijî nake. Kesayetên burjwaziya biçûk heta ku hişmendiyên xwe neşkînin nikarin xwe perwerde bikin. Şoreş wekî ku tê fikrandin ne tiştekî xapandinê ye. Bi qasî nan av pêwîst e. Kesayetên ku ji vê bawer dikin pêş dikevin. Şerê ku em didin şerê ji sekna mezin, ji rêbertiya mezin tawîz nedanê ye. Wê sekna we ya bihêz û baweriya we hebe. Hûn ê bi şoreşgirtiyê cîhana nû biafirînin. Li şûna ku hûn kesayeta xwe veşêrin dê nizm bin. Ji bo ku tu jinekî bi dest bixî, tu yê wekî kevirekî bisekînî. Şoreşgerî, bûyerekî mezin û hewldanê ye. Şert çi dibin bila bibin, girêdayî şêwazên xwe dayîna mirovan e. Bêguman ev yek bi hevgirtî û bi armancê ve bi awayekî dijwar girêdanbûnê ava bûne. Di pêşiya mîlîtanbûna we de tiştek dibe asteng, ew hûn in. Ger hûn dibêjin ez tiştekî bi ser naxînim, qet nebe xwe bi ser bixînim. Ji berê de xeyalekî min hebû. Ew jî afirandina hewşekî bedewbûnê ku bi keçan re tê de bê jiyankirin bû û ez bawer im min hinekî jî ev ser xist. Rêbertî bûyera ku jin afirandinê ye. Ez bi lewazbûnên jinan re bi dijwarî şer dikim û ez wan bi kar nayînim. Jin, bûyerekî ku divê bê bedewkirin e û şêwazê min pir cuda ye. Xwe zêde muhtac hîs nekin. Bila ew muhtacî we bin. Divê hûn vê bijartinê bi dest bixînin an na hûn ê winda bikin. Xwe wisa bafînin ku her kes ku bi we re jiyan bikin bila kelecan bigirin. Kar û barên min jina ku serî natewîne, serî hil dide avakirine. Ya herî xweş ev e, hema bila zilamê te tune be, şêweya xwedî lêderketina wî dê we biçûk bike. Di civakekî de jin çiqasî li ser xwe, zindî û di bingeha heqkirina jiyanê de jiyan bikin, ew civak jî ewqasî pêşketiye. Nexwe, jiyan û pêşketin sekiniye. Di civakên bihêz de jinên bihêz hene. Ji bûyîna jinekî cuda netirsin. Bibin kesayeteke ku her difikre û xwe çêdike. Heta ku hûn xwe nekin rewşa ya ku xwe çêdike de, wê teqez yek we ji bo xwe çêdike. Me li fikrên we de, niha jî em ê li fîzîka we de.